Rêjeya dar û rez û keskatiyê li senterê Akrê çend saleke bi rev kêmbûn û nemanê ve diçîtin. Gelek cihên geştyarî xwaringeh li nava van rezan de hatine dirûstkirin. Beşek ji welatiyan bi neçarî ve xaniyan li ser erd û rezên xwe ava dikin. Ev jî bûye egerê nemana sîma û ciwaniya Akrê. Mixabinî ve Akrêya qedîm zûr zûr ya kêm bû ji dorûborî. Hewayê pakeş li dorûborî tê. Wek nûke dibêjin ev cada reza hemî dikirine kofî û ew dorûbor gelekî kêm kirî. Yanî mixabinî ve ev dorûborê bête birîn Akrêya qedîm ya bi dorûbor ya can e. Têkdana rez û keskatiya Akrê rêxrawên jîngeyî nîgeran kirîne. Gelek caran bi zav hebûne rêgirî li vê darbirîn û têkdana rezan bihête kirin. Lê hêşta derencamekî dilxweşker nebûye bo çalakvanên Akrê. Têkdana vê jîngeha henê dibîte hokarê wê çendê ku hebûna Akrê li nav biçîtin. Bi hemî rengekî ve em wek çalakvanêt medenî, wek rêxrawêt yê cihê jîngehê bi hîç rengekî ve em digel wê çendê de nîne ku ev darûbarêt henê bihêne birîn û jîngeha Akrê bihête têkdan û pirsa jîngehê bibîte pirseka ya rojevê dahatûyî de bo Akrê. Îca xelk xwe yê horî karîne rastî. Serokê Bajarvaniya Akrê Bukursat News dibêje, Ew salane helmetên darçandinê dest pê dikin. Lê ew neşên rêgiriyê li welatiyan bikin ku destkariya rezên xwe nekin û xaniyan li ser ava nekin. Çarêka mesahetê, reb'ul mesahe wekî dibêjin, em rêkê deynê ku bikene kafeterya yan ku gazînoyek. Belê her dara bête birîn û her heger dar nebirîş wekî me amaje pê daye ev bîstana berev hişkatî çûne, em ser îlzam dikin ku dara biçînin. Dar bar bike hindek bîstanê çûy me gotî dara nebirin her dar hebxwe her hişik bîne. Min gote te mişkîla nûke ya serekî ya bajêrê Akrê nebûna avê ye. Li dûv masterplana bajêrvaniya Akrê 40 ji sedê bi keskatiyê hatiye dîzaynkirin. Lê li gorî zanyariyan nûke rêjeya keskatiyê bi tenê 10 ji sedê ye û ji layekî ve dar dihêne çandin û ji layekî dî ve Dihêne birîn û avahî li ser dihêne dirûstkirin. Berdewam helmetên darçandinê li Agirê hatine destpêkirin. Lê piştî çend salan yan ketine ber pêla agirberbûnê û hemû sotîne yan jî ji ber bêaviyê ev hemû dare hişk bûyne. Ev ji bilî ku berdewam li nava senterê bajarê Agirê de avahî dihêne avakirin û Rêja keskatiyê beref nemanê diçîtin. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.